خوەزی میوانێک بەهاتە ماڵامە. باوێ من کەیفخۆشی تێدە بدا لە حال و وەختی هەفپرس بکرانە. میوان تەوی bi pizotken tifikê ku ji xare xwe pê bixista, bigota ez ji felan gundî têm û diçim felan der. Lêbelê ji vê berfa ku serê 3 rojin bê etlebûn dibare, hew min xwe gihand gundê we. Bavê min jê re bigota ser çavan û serseran. Xwezî pisîkek di mala me de hebûye. Di wan rojên bi sir û seqem ên wê zivistanê de xwe li ber texerê bimexelanda. Kengê ku sobe bisinciriya, di pêşiya me tevan de xwe bigihanda berî. Xwe li berî binetiranda. Serê wê bi pişûkê malê re bikete belayê û çiqas nebe rojê 4 terpûskên bêbavî ji destê wî bixwara. Gava ku min bi dûvê wî bigirta, li ba dilê xwe ez bitirsandima. Bi bêhna xwarinên xweş goyê xwe mûç bikira, devê xwe qîç bikira, napikên xwe bixuşkanda û dûvê xwe bihejanda. Xwezî pisîk biçûya ser çoka mêvan. Wê gavê nişenişa ava gumgumê ya li ser texerê zêde bikira. Bizotkên di texerê de hêdî hêdî bitefiyana. Bibûya zirrêniya kerê meyê li hewşê girê dayî û 3 car li ser hev biziriya. Diya min 2 potikokan bida destê xwe û şorbe mişewşa di qazikê de ku danîbû ser sobê, baniya xwarê, piştre jî ava çayê daniya serî. Xwezî metreyek û nîv berf biketa ser banê me. Banê me dilop bikira. Kekê min mizrafe bida destê xwe û biçûya ser ban. Ez jî biçûya me hafa wî. Pêlavên televizan min bixista piyê xwe, ji ciyên ku wî berf diavêt min jî bankût bikira. Min bi kotek bankût rakira. Xwezî bi min nebûye. Piştî ku kekê min berf tev paqij kir, bihata bankût ji destê min bistanda û bigota ka bide min lo çîçelasko, tû li ku, bankût li ku. Xwezî qutiya cixara bavê min wenda bibûye. Bi simbêlên xwe yên ji ber dûyê cixarê reng girtibû bilêsta. Bigota, qutiya min ji min re bibînin, ez naqedînim. Biketa qeleqê, serî lê bigeriya. Ji kekê min ê ji min hinek mestir re bigota, ilancê wê ji destê te ye, dîsa te bi dizî ji xwe re cixare pêçaye ha, hema avêge bibîne, bîne. Naxwe? Kekê min ê ji min hindik mestir sond û selewatan li ser dilê xwe bida ku haya wî ji qutiyê tunebûye. Bavê min mihtacê cixareyê mêvan bûbûye. Mêvan çiqas ji xwe re cixareyek bipêça, bida bavê min jî. Qederek behsa tutûn bikirane ku ka tutûnê mêvan ê ku derê ye? Ê ku derê baş e? Ê ku derê xirab e? Başiya tutûn çawa kifş dibe? Kîjan sal tutûnê ku derê kirîbû û jê nememnûn bû û felan û bêvan.
خوزی پسیکê di qarçikan de mişkek bidîta. Ji ser çoka mêvan ferqazek li xwe bida û bikira ku bi dîwar ve rapûçkiye. Ew çax li sebetoka li ber kulekê biketa û baniya xwarê. Qutiya bavê min ji bin sebetokê derketa, pisîk negihişta qarçikan û bi paşkî biketa nav şorbe mişewşa li erdê. Peşkên şorbê alî alî biçûna. Mêvan bilewitiya, bavê min rahişta qutiya xwe û heta ku Xwedê qewet dabû bûyê, bavê ta pisîkê. Li temara pisîkê bixista. Pisîk teqlo meqlo bibûya. Kekê min derî li pisîkê bigirta, qutiya ku bavê min avêt bû wê li pencerê biketa û bişkanda. Pisîk jî hew mefera xwe bidîta û xwe di pencera ku hatibû şikestin de bavê ta xwarê. Biketa nav berfa ku ji ban hatibû paqijkirin û di bin sirbîndekan de bûbû sefok. Xwezî mêvanek bihata mala me. Xwezî pisîkek di mala me de hebûya. Xwezî pisîk biçûya ser çoka mêvan. Xwezî metreyek û nîv berf biketa ser banê me. Xwezî qutiya cixara bavê min wenda bibûya. Xwezî pisîkê di qarçikan de mişkek bidîta. Xwezî pisîk di bin sefoka berfê de bima.